Got carekî kurekî Siltan hebû û hingî mizir bû, vir de diçû, wir de çû, li mal de nedisekinî, bela xwe zarokê xelkê dida û rabû destê wî girt bir ba mala. Bira camiyê û seyda rica dikim tu kurkê min bila bixwînî belke bibî alimekî qenc. Got ser çafa got Xwedê got kurê min Ne nebê alimekî qenc Xwedê serê te jê kim seyda. Û seyda jî tirsiya. Û rabû çû malê gote keça xwe got ders da kurik kir nekir kurik ders negirt. Her dibê bêje bismillah rehman û rehîm ku kurik nizanê bêjê. Û hişê wî ser ji derve ye here ji derve bilêzê kurikekî mezin re nesekiniya gote keça xwe got keça min. Divê tê vê Quranê pê bidî xilaskirin nexwe Xwedê serê min çû. Wê serê min jêkê. Got keçikê jê rabû çû şivek anî got devê ce bêje. Got şelp û şelp daniyê got ji tirsê keçikê vî kurkî bû bilbil Qurana xwe xilas kir. Got divê seyda gayetê jî bidê xwendin. Te gayet jî xwend. Got kurik jê tirsê kurik mezin bû. Dersa xwe hew xwend. Hew xwend çû rûnişt. Kurik mezin bû bû zilam. Got babî got vêca kurê mezin ji te re jinekî bixwazim ez extiyar im nexweş im heya ez bimrim. Qena mala te hebe jina te hebe belke piştî min re tu jî bibî sultan. Got wela keça mala divêm bi kesî dî navê. Keça mala kurê me ez zilamekî sultan im. Çi îşê me mala re heye, çi karê me bi keça mala heye. Keça mala nexweş ke got kesinlikle geleke ew bê. Rabû ser xwe ku çû keça mala xwest anî şevek, didu, sisê, heftiyek her roj keçikê dê şelp û şel datîne keçikê. Keçik bû weke tav dersî dibê dê û bavê wê hatin balê ke metkayê jî hat metkayê lê meyzan keçike wile zeîf dibê reş diqelê got metkê pê derxist cihê vê keçikê nexweş e. Gote bavê we got hûn her nezî şev li ba keçikê bin wê şevê mal wê derê got keça min ka bêje çima te halo zeîf dibî te halo me'dê te kiriye tu nakenî ew kenê te carê tu weke bebeka dileystî çima tu ketî vê halê got me dikê wela her rol min dixê. Kurê Siltan aha vedarê wî ye dibê şev wextê xewê wê bi şelp û şelp deynê me heta ez bê hiş bikevim. Wilo got belê. Got keça min dema vê carê rahişte dar got me qey got jê re vî tiştî bêje bê heqê te zora xatûn bû heqê te ne ez bû. Ez qîza mala me heqê te zora xatûn bû jineke weke zora xatûnê xweşik tune bû ew layiqê te bû ne ez. Wê hingê bitavizî wê li pey herê. Zora xatûnê jî ji bi serê insana xanîk çêkiriye cihê yek serî maye. Hêvî Xwedê ye belke bê cihê serî wî. Belay ji te ve bê. We rabû êvarî got bi xatirê te ke ji metkayê çû malê, êvarî dîsa hat ka çû ku derê zîvirî hate malê û dîsa dest avête dar derkeçikê xê got bi sekine li min nexe. Got tu zanî tu hew qezlemikî xweşikî, tu delalî, tu levhatî, heqê te zora xatûn bû, heqê te ne ez bûm. Ez qîza mala me, ez jinkeke dîndar im, tu zilamekî xweşikî, keyfçî, ez nizam kenim jî. Here ji xwe re Zora Xatûnê bêne bela xwe ji veke bezm bixe. Û Zora Xatûn pîrekek û qîza li mala bavê xwe ye. Here pirs bike ji diya xwe û bavê xwe wê cihê Zora Xatûnê ji te re bêjin bela xwe ji min veke. Û kurik dara avêt û çû ser û guhê diya xwe got zû bêje Zora Xatûn ku derê ye. Û kurê me Zora Xatûn serê çiyakî wilo asê ye, qesra wê li vir e. Serê insana jê dike, şert û şirotê wê hene. Tu dikarî herî do ba Zora Xatûnê, Zora Xatûnê ji xwe re bênî. Got wellahî bile ew dika erda Xwedê bê ez herim Zora Xatûnê bênim. Ê got kurê min te here oxir bê ji te re. Dibe xurcezîna xwe dagir ji xwarin ma va xwarina xwe tiştê xwe û hay Allah berê xwe da ka Zora Xatûn li ku derê ye. Lê da çû. Dibe çû lê bû şev. Şev bikî ma birçî wê çawa çêbê? Gezek nan xwe tev çiyaya asêna carna paya dibê carna siwar dibê ha vir de wir de dibê meyzan. Wîlwîlek hat şev nîvê şevê hew çirçirek tê çîrçîr tê û meyzan vê bebekek devê gurekî de ye direvênê. Got wela tîrek berda gur gur got. Kete wê erdê gur kuşt, ço rahişte pêçokê danî ber xwe siwar bû, hate milat, got wî got bide min, wî got bide min, got ez nadime we. Xêr e ev yekî ye got la ev gurkê cina bû çiqa zarokê me çêdibin tê lê didê direvênê ji me distênê vê carê jina qiral doxim kiriye bebekayê revandiye. He. Ê got de xwe bi nebalê. Dibê birin çûn. Ketine pêşiyê birin çûne mişkeftekî meyzan û til odawê di meyzênî xizîna komê zêra û jina qiral. Qiral wê derê ye got te ev ensan e te te çawa bebeka me anî got lan pîrek berdayê min kuşt got ya Rebî got rabû rûyê kurik maç kir bebek da diya wê. Ku bixwaze tu çi ji min bixwazî em ê bidine te. Wala tiştekî jî naxwazim. Gotê ku verê xortê delal. Wala zê herim e ba zora xatûnê dibêjine ke zehf xweşik e. Ez ê herim keş xwe re wê xwe qayîl nakim, memnûn nakim ez wê bênim. Got kurê min neçe zora xatûn. Xizmetçiyê wê hene, xulamê wê hene, havîdorê wî çiyayî asê ye. Qesrek ava kiriye ji serê ensana hemî gêncê weke te. Tu gêncekî xweşikî, perlaqî neçe wê serê te ji te kê bi Xwedê. Ê got ma çi ye wê çi bêjê, çi şertê bidê min heta serê min jê kê? Got wela hikayetekî ji ensana dipirsê dibê. Divê ka kerem ke vê hikayetê bêje min qebûl kir an na. Heger qebûl nekir wê serê wa ji wa kê. Got wilo got ma ka xwedê mezin e ez ê jê herim. Got rabo qiral gustîla tiliya xwe derxist dayê. Got gustîla xwe bada got di ferhîtê cina ber sekinî. Got kerem ke mîrê min got hûn ê ji îro pê ve aydî vê gencî bin ev gencî he. Wê herê zora xatonê bênê. Bixwaze ji xwe re qene serî wê jê neke, tiştê ku bêjê hûn ê biyayî bikin. Bo eleqê te jê tune, rabû ser xwe çû. Bo di herin oxir bê, here kurê. Oxira te ya xêrê bê. Dibê kurik çû meyzan wela gerçekten tavîdorê Qesra wê tev xulamên, tev şûrê wa, rûmê wa, tîrê wa li ber wa de ne, tirsiya got tê bisekine tu çi kes î? Got ez kurê Siltan im, ez hatime zora xatûnê bîm, got kerem ke here. Dibê çû çav ji zora xatûnê ket, malayê wê, miftiyê wê jî hene. Ê got mala jê re got gêncê delal. Qey tu li encelê serê xwe digerî tu hatî vê derê? Got na efendim ez hatina Zora Xatûnê ji xwe re bixwazim. Ê got de ka baş e. Wela got şertê wê hene. Got ser çava. Got de ka rûne. Ji xwe tu meyvanê heta Zora Xatûn werê dibê çû di gola zêlmêj kir. Mê destmêj girt mêja xwe kir gustîla xwe vada got rabin ser xwe. Yek her yekî wezîfekî bikin. Di ferhetê cine hene yek kete nava merkez de, yek jî kete şûşa limpê de. Got eleqê te jê tune, em ji dêla te çêrokî bêjin. Got ronişt, got êvarî zora xatûn hat, got kerem ke gencê delal, tu hatî min bixwazî ji xwe re, got belê. Got xwedê cihê serê însanekî tenê me xisram timam bibê. Gotê hikayetekî bêjî ji min re got ji bo çipçipa merkez, merkez çû got xatunê me zemrê te de me. Got ji me tu çawa ji vê dê hatî vê derê? Got got xatuna min ez zemrê te de sekinî me ez ê çerok ji te bêjim. Got rabû got here cihê xwe. Got çû got limpa xwe ber fanûsa wê ji wê derê xwe berda hat ser masayê rûnişt sekinî li wê. Fanûs ji dîwar bû hat ser masayê sekinî, Wê xatûna delal iznê bide ez ê bêjim. Got kerem ke tê çi bêjî? Got ez ê ji dêla kurê mîr ve kurê siltan re ez ê çêrokê bêjim. Got de bêje. Got Sultanê me got yekî feqîrokê hebû di bira bûn birayê hebûn. Her du jî yek şivan bû yek gavan bû. Got diya wan mir bavê wan ji xwe tune bû. Got la halo çênabê xwedî ya got em ê jê re va kurkê mezin re jinekî bixwazin qene gezek nan ji van re çêkê. Dibê jê re jinek xwestin anîn. Taxmê cilê wa her du gênca jev çêbû, jev çêkirin, edilandin. Keçik hat heftiyekî ma, daweta wî kirin. Zîvirî mala bavê kurin got birayê min te here pey. Got te birayê xwe yê biçûk bi here pey pîreka min, ez eyb dikim herim. Rabû birayê xwe çû, birayê wî siwar bû li hespekî çû pey jinbira xwe. Êvarê şeytan got selam aleykum hate wê derê. Got şeytan rûnişt. Ê go xêra amo go wela ez birçî me hatime xwarinekî bixwim ez hatime civata te go wela tu yabancî te nas nakim go ka birayê te ka diya te go wela diya min çiya rehmetê tu kî ne go ez û birayê xwe ne ve heftiyeke min jinek ji xwe re aniye birayê min çiya pey pîreka min go çawa tu birayê te gênc wê riya dûr û jinik jî hê taze ye hê nûka te aniya. Ma tu nabêjî yanî tiştek kevê qelbê wî dest bavêje pîreka te û tobe ya Rebî haşa ez çawa tiştekî wila bê? Ê got de nexwe ez ê ji te re bêjim sibeyê here de filan riyê filan kehniyekê bisekine xwe li wê dê veşêre birayê te çawa werê ser kehniyê xwe tahir kê xwe bişûwên werê. Û hingê meyzan ji wê dê çû. Ê şeytan e. Rişî got xê bira rast e. Rabû çû ga garana xwe dewara berda wê çû lê çû ser bi xwe kir nave devêkê de meyzan birayê wî ji û jina wî ji wir ve têne şeytan jî êvarî çûa xwe kiriye qîz ketiye paşla kurik de. Ê kurik jî gote ji bira xwe got Xoka min tu li vê dê rûne bi sekine ez yarim ser vê kenîkê. Jinik wê riyê nas nake nizanî ku der ku der e. Kenîk li kureke ku gola ve li vê derê ez yarim destmêjekî bidim ez ê werim. Dibê çû cilê xwe ji xwe kirin xwe kire avê de xwe şişt cilê xwe li xwe kir û avê rahişte şûrê xwe avête serê birayê xwe. Hê laşê wextê avête serê birayê xwe hê dibê laşê wî germ bû. Kurik jî dest dest avête şûrê wî serê wî jî jê kir. Ê cilê wî jî birayê xwe kuşt, bira bira kuşt. Şeytan wilo lê kir, dibê keçik ma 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 wila nehat ev çawa çêbû? Ê Xwedê neke kehnîk belke kûr bê belke xeniqî bê. Diçê mezênê her du ser ferşê kehniyê bê serî ne. Cilê wa jî jev e. Serê wa serê mêrê xwe datînê ber gewdê. Zilamê xwe û yê tiyê xwe jî datînî ber gewdê mêrê xwe. Ê nizanê we je cilê we je bi du nas nakê weke hev in. Li wê dê rodinê digirî dibê ya Rebbî dua dikî ji Xwedayê xwe dibê ya Rebbil Alemîn ez noka boka taze me noka çûme wê xelkê îftira bikine stoyê min de bê mêr û tî her du rûyê wê de hevdu kuştin ka çi bû kî wa kuşt. Wê bê di rûyê wê de çêbe, Ya Rebbil Alemîn, tu vê dua min qebûl bikî, tu rih berdî ser wa. Ya Rebbil Alemîn, tu min rûreş dernexî. Dua ji Xwedayê xwe dixwazê sê cara dua dikê, dibê her du jê rabûne şipiya. Ê, gewde got yê min e, jina min e. Serî jî got jina min e. Got êdî xatûna delal ve qazî mela meftî mijdêl mîrê xwe ve ev hekayeta he, ev mesele he mij te re bû û îcar kerem ke tu safî ke. Bila mela meftiyê te ji te re safî bikin, ê wela xatûna min tu biya bikî tê mîr qebûl bikî ji xwe re. Rabû ser xwe û bila şerîetê bikin ka jinik ji gewde re dikeve yan ji serî re dikeve. Ê ew ji xwe çû li xwe çû dîsa fanûsayê çû cihê xwe. Ê Qazî Mela ew di yek bêj serî re yek bêj min ji gewde re ye yaw yek mela dibêje Xwedê ji te razî miftî dibêje serî çûye xwestiye yê dijî dibê wela aydê gewde ye. Ê de ka vêje ê hûn bi xêra dê bavê xwe vî tiştî safî bikin ji kê re dikeve ev ev jinik Ji gewde re dikeve yan jî ji serî re dikeve. Dibê wê şevê qî Zora Xatûn li. Mîr Mihemed meh kirê bû pîrekayî, divê di zarokê wî çêbûn. Rojekî serê xwe dişû gustîle xwe ji bîr dikê, jinik jî diçê racê gustîlê, dibêjê ev çi ye got racê gustîlê dibê wela gustîla mîr e, dixê destê dixê çê dixê tiliya wî de gustîl tê bader dibê kerem ke. Ya mîrê me em ji te re çi bikin? Jinik dibistê dibê Bismillahirrahmanirrahim. De mezinê di fotrafek ferhê te ci natê ne serê. Dêmekî dibê Mîr Mihemed dêmekî te vî miqamê ez xapandim te ez mer kirim. Qîzek û kurik jî jê çêbûne. Dizîvirê tê malê raçi şorê xwe serê wî jê dike. Bavê jî ketiye çol û çiyarê digerê serî li wî çê wê çiyayê de gindir dibê. Çê dikeve ber lingê va, ber pêşiya hespê wî. Va dijê serê kurê xwe û serê wî jê kiriye. Ê vêce de ka vê meseleyê hûn safî kin. Ev ji gewde re dikeve yan ji serî re dikeve ev hermete ha? Mesela zora xatûnê jî ev e. Îca bi xatirê we şeva mînê xweş, xêr û xweşî hûn hatin.